Heft me ambargoyek ji aliyê PDK'ê ve hatiye xistina ser wargehê. Vê ambargoyê bandor li ser rojnameya me jî kiriye. Bi qasî heşt mehe rojnama me der me nekariye derbêxin. Gel jî demek dirêj e ku çavê li derketina vê rojnameyê ye. Lê ji ber zextên PDK'ê ku li ser wargehê û li ser rojnameya me nekarî derbixin. Bi berxwedanek mezin û hewldanên gelek mezin me rojnameyê xwe derxist û em vê rojnameyê xwe dikin diyarî hemû şehîdên çapemenî û bi taybet hemû jinan û diyarî heştê Adarê dikin. Heştê Adarê li hemû hevala pîroz be.